Li sinorê Nehiya Çemankê ji ber kêmiya nûjdarên bispor û bingehên saxlemiyê gelek caran welatî ji neçarî qesta nexweşxanên Duhokê dikin. Beşek ji welatiyên Nehiya Çemankê ya ser bi parêzgeha Duhokê ve dibêjin, di maweyê 24 demjimêran de bi tenê 5 demjimêran dewama nûjdar û perestaran li bingehê saxlemiya Çemankê dihête kirin û li danê şevê jî wan hîç nûjdareka jin nîne. Gelek caran ji ber nexweşiyên coracor yên jinan neçar bûyne qesta bajarê Duhokê bikin. Xwedê ne me doktor in, ne sîster in. Yani wê gavê yek nesax bît hewarkinî bene Duhokê. Û rastî ev ê çênabît wisa. Divê bû me doktor bîne vere, sîster bîne vere, doktor bû çunku wê gavê yek nesax bît wî dê neşên bene Duhokê. Zehmet e, rêka nexweş e, şar xirtase ne. Îca em hêvî dikin hikûmeta me bû me doktor vînte vere. Me divê Nehiya Çemankê doktor hebin. Sibê yek nexweş bî çareseriya wî mana heta bigete Duhokê dê gelek aciz bît we heye negetê mana em daxwaz dikin doktorek bête Nehiya Çemankê wek tiştekî nabê nûjdarî biket çareseriya wî biket em gelek hez dikin. Di beramber de endamekî Encûmenê Parêzgeha Duhokê li Nehiya Çemankê radigeynî serbarî piştguhxistina hemî cure xizmetguzariyekê li vê nehiyê, ew dê hewl den kêşeya rewşa saxlemiya vê nehiyê bigehînine layenên peywendîdar. Me lijne hene li Encûmenê Parêzgeha Duhokê, me 10 lijne hene, yek ji wan lijna lijna saxlemiyê ye. Dê vê kêşê gehîn me wekû em hemî em lijna xizmetguzarî ku ez serokê wê lijnê me gel lijna saxlemiyê em bişîn seredana Çemankê bikin her çende me seredana wê kiriye kêm û kosiyeta me xistîne ber destê rêveberiya saxlemiyê bes bi rastî ev hebû min ya niye ku ez ku saet 12 an 12 nîvê derê wê bête girtin ev e ku bêjin mulahize ye û em dê dîvçûna vê keyin. Nehiya Çemankê bi dûretiya nêzîkî 50 kîlometran li rojhilata bajarê Duhokê dîr e. Nêzîkî 5000 hawlatî jî tê de akincî ne. Beriya bibîte demjimêrekî nîvro dergehê bingehê saxlemiya Nehiya Çemankê tête daye xistin ta ku roja dîv da. Xelkê Nehiya Çemankê jî her çend e dilgiran bi vê yekê lê dixwazin hikûmeta Herêma Kurdistanê nûjdarên bispor jî bi wana dabîn bikin. Nijar Mihemed Kursat News, Nehiya Çemankê.